Bismillahirrahmanirrahim. Fetha Amedê. Sehabiyên Pêxember aleyhissalatu vesselam di bin serokatiya Iyazê kurê Xenem de 27 heb sehabiyên pîroz ê Pêxember aleyhissalatu vesselam gol vê Amedê ji bo ku la îlahe îllallah li dinyayê bikine hakim li vê dirê şehîd ketine. Li î'layî kelîmetîllah ji bo ku gotina Allah Teala La îlahe îllallah qanûn û nîzama Allah Teala li dinyayê bikine hakim hatine heta Amedê, heta Kurdistanê hatine. Elhamdulillah bi xêra wan sehabiya, bi xêra wan tabiîna îro me la îlahe îllallah me nas kir. Eger ne ji wan sehabiya bana 2000 kîlometre te'b nedîtibana di şertê 1400 sal berê de piştî hicreta Pêxember aleyhissalatu vesselam bi 17 sala got Cîhat û xebat û berxwedan di riya Îslamê de kirin û hatin heta welatê me yî Kurdistanê elhemdulîlah me bi xêra wana me la îlahe îllallah me nas kir. Got ne ji wa bana, ne bi xêra vê cehd û xebata wa bana îro me la îlahe îllallah me nas nedikir. Em ê ji hinek ebda re bûbane ebd. Em ê ji hinek însana re em ê bûbane kole. Yanî me ji Allah re îbadet nedikir, me Allah nedikira Rabbê xwe, me yê însan weke xwe kiribana Rabb ji xwe re. Weke niha ku hinek însan radibin însan weke xwe dikine Rabbê xwe, dikine îlahê xwe. Di dînê layîqliqê de û demokrasiyê de û komûnîzmê û sosyalîzmiyê de ku ebd, însan ebdîtiya ebda dikin. Ji însan weke xwe re îbadet dikin. Elhemdulillah van sehabiya bûne sersebeb ku Allah Teala em ji ebdîtiya ebda, ji koletiya însan weke me em xilas kirin, em kirine ebd ji xwe re, me Allah kire Rabbê xwe, me Allah kire îlahê xwe. Ne wek hinek kafirê ku dibêjin ê layîqê demokratê komûnîstê sosyalîst ku dibêjin Kurd bi darê zorê bi şûr kirine misliman. Na, Îslam la îkraha fi dînî bingeheke wê qanûneke wê heye. Ti kesî bi kotekî nake misliman. Îslam dibê erd erda Allah Teala ye, dibê ku li ser erda Allah Teala dînê Allah Teala bê hakim. Bila rêveberî û yonetim, otorîte bikeve destê Îslamê de, êdî kî misliman dibe, kî kafir dibe esil ew e. Ê misliman be wê herê cenetê, ê kafir be cehnema wî kirî wê herê cehnemê. Eger wek gotina van kafira ba, got bê wela Kurd bi zorê kirine misliman, eger wilo ba ne gere naxwe ev 1400 sal e divê ku naxwe Kafir li vî welatî nebane, bane ji hingî ve musliman jî hene, ê ku musliman bûn bi riza xwe îslam qebûl kirin a musliman in elhemdulillah û yê ku muslimanetî qebûl nekir li ser kafirtiya xwe ma hê jî kafir e û niha jî kafir e û ku qebûl neke wê heta bimire jî wê kafir be û cihê wî ebedî ceheneme ye. Eger wilo bane gere li vî welatî yek kafir nebane, bane hene ji berê de. Ne kafirê îro ne, kafirê 1400 sal berê ne ku li ser kafirtiya xwe mane û eskerê îslamê, dewleta îslamê eleqa xwe bi wan aniye. Van sehabiya di şertê 1400 sal berê de îslam anîne ji me re. Ne bi erebê qilîmalî siwar bûbûn, ne di otobane de, ne bi teyara, ne bi gemiya, ne bi filan, bi payatî û bi rezalî û bi eziyet û îşkence ji Îslamê re xizmet kirin. Îslam ayîne vê roja me. Îro şertê. Îmkanat û derfetê teblîga Îslamê rehet bûne. Allah Teala ev nîmeta înternetê daye me û em li mala xwe rûniştî li ber sobeka xwe, li ber qilîmaka xwe em e rûniştî bê înternetê ku em Îslamê teblîg nekin ev nîmeta mezin wê Allah Teala hîsabê wê ji me bibîne. Yê bê sehabiyan, sehabiyên Pêxember aleyhisselam di şertê 1400 sal berê de Îslam anîne ji we re çima win Îslamê teblîg nakin. Bi xêra wan e me la îlahe îllallah Muhammed Resulullah me fêm kir, me Quran şerîet ji xwe re nas kir, Allah me bi Rabbîtî qebûl kir, Îslam bi dînîtî me ji xwe re qebûl kir. Divê ku em jî ji nesla pey xwe re li î'layî kelîmetîllah ji bo ku em Îslamê bikine hakim divê ku em jî xebatekê û berxwedanekê û cîhadekê em bikin. Ê Musluman dibê bila Musluman bibê û ê ku kafir bê bila kafir bê. Fe Allah Teala dibê femen şaa felyu'min we men şaa felyekfur. Ê dixwazê bila îmanê bênê, ê dixwazê bila bê kafir. Lê belê me ji zaliman re, me ji kafiran re me ezabekî dijwar bi êş me hazir kiriya û amade kiriya. Êdî ji van sehabiyan re em ê dua bikin Allah Teala ji wan razî bê. Allah Teala xêra wan qebûl bike ji wan û çiqa hezkiroxê wan e re. Xwedê Teala xêra wan qebûl bike. Em dibêzênin em wan ava jî bidine nîşandan gelê temaşevana. Maşallah. Em bînin. Bên av diherikê. Maşallah. Aveke xweş. Aveke cemidî nimetê Allah Teala. Ha vana nimetê Allah Teala ne. Kafir jî ji vê avê dibixwin. Allah Teala ev nimeta xwe, ev av daye însan jî, heywan jî, çi misliman çi kafir jê dibixwin. Maşallah. Dibînin. Allahu Ekber. Li vê xweşkatiyê, li vê nimetê. Maşallah. Elhamdülillah. Elhamdülillah em keyfxweş in. Em keyfxweş in û Allah Teala nimeta xwe ya Îslamê kire nesîb ji me re. Kafir ne ku derketina dîsa me bêjin. Ey kafirno kesî wek zorê nekiriye Misliman. Hûn qîma xwe bi cehenemê tênin, cehenem ji we re pîroz be. Mizgîniya cehenemê em didine we. Û em ê dîsa bêjin ji bo zalim û kafira her bijî cehenem. Belê, Camiya Hezretî Suleyman. Kurê Xalid tê. Kurê Welîd, Xalid, sehabiyên Pêxember aleyhîsselatu wesselam. Û hinek pîrek têne va dira. Têne ziyaretê. Serê xwe digirin û ji kabokê xwar de paqê wa rût tazî. Yanî goya dibê hema goma pora xwe winda kir temam e. Ê ji xwar ve hemû vekiriye. Rût û tazî. Yanî ne li vê dê tenê heram e. Li her erda Allah Teala heke tu mislimanî tu bawermend bî tu mecbûrî xwe binixmênî. Li her derê heram e rûtbûn û tazîbûna pîrekê. Û li vê fetha Amedê Li vê Ameda pîroz ku sehabiyên Pêxember aleyhisselam şehîd ketine, tu dimêzênê van komûnîst û sosyalîst û layîq û demokratê de bijê Tirka ber de ê Kurda. Ê Tirka ku cesaret nakin li vê dê va pîsîtiyê xwe, fehşatiyê xwe reklam bikin. Ê Kurda bi navê Kurd û Kurdistanîtiyê yanî eşkereyî ji bo ku heqaretê Înadî li Îslamê bikin, tên li vê fetha Amedê wan urf û adetê ku Tirka cesaret nedikir wayê kafirtiyê bikin, di dimêzênê ê Kurda dikin. Îda em ê çi bêjin herî dawî? Em ê yek tiştekî bêjin. Wê Allah Teala nûra xwe temam bike welew hûn kafir, welew kafir adil jî bin bibeecin jî. Wê dînê Allah Teala wê bibe hakim. Kafir nexwazin jî. Ji bo zalim û kafira em ê bêjin here bijî cehennem. Fetha Amed. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.